Xwezî banga dilê min li dilê te deng vedaba. Xwezî tîrêjên evîna min bi ramûsana cama dilê te şaba. Bişkoj û xunceyên dil bi nazdarî te av. Evîndarekî dibînim. An keçeke bi navê te, yan zeriyeke porê wê zer e mîna porê te, bejn ziravek mîna bejna te, xwîn şêrînek mîna xwîna te, ew rûpel tê pêşiya çavê min. Çavê min diwestîne. Rondikan vedihewîne, dilê ku bi xurtî lê dide dilerizîne. Na, na navêm kes mîna min bimîne. Kevalekî bêreng, gewriyeke bêdeng, peyaleke derizî, damarekî tevizî, dengekî nediyar, revendekî birîndar, çîrokeke nîvçe, guleke dûr ji baxçe wisa navêm kes bimîne. Navêm ku êş û azar dest û tiliyên xwe di nava dil û cigera dildara de bipelînin. Bi hêvî me ku dewla evînê bigihêje avê û evîndar tî nemînin. Evîn li her cihî nemire û evîndar zindî bimînin û destaneyan li ser çerxa felekê binosînin ta ku çerxa felekê bigere pênûsê wan bê ximav nemînin. Pênûsê wan bê ximav nemînin. Bi helbestekî evînî me bernameya xwe daye destpêkirin. Bi helbestekî ku bi dest û hestên helbestvanekî pir hêja ji bajarê Amûdê ku îro bûye mêvanê bernameya me, me daye destpêkirin. Ji bernameya Rojbaş Kurdistan ji bo we dibêjin Rojbaş. Bi xelekekî nû em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de wekî we destpêk jî we dît, We temaşe kir ku çawa bernameya me bi helbestên pir xweş wê werin destpêkirin. Di nava bernameya xwe balê dikişînin li ser helbestvaniyê ku li Rojavayê Kurdistanê her kes çawa bi erk û barê xwe di hemû milên jiyanî de radibe. Yek ji wan milêhanê jî ew e helbestvanî. Li kêleka wê jî xeleka me xelekekî wisa helbestvanî, çandî, kar û xebat e. Em balê dikişînin li ser kar û xebatê çand û hunerê jî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ku bi hev re çawa dikarin bi yek destî di nava vê sala hanê de hem festîvala li dar bixînin hem perwerdeyan taybet ji bona jin û ciwanan taybet di hersî demê havînî de bidin vekirin. Bi her du mijarê xwe em bernameya xwe îro bi rê ve dibin, mêvanê xwe nas dikin, helbestê xwe guhdarî dikin, pirsê xwe ji mêvanê xwe dikin, tiştên cûr be cûr jî bi hev re nas dikin. Mêvana me ji xwe Sumeya Mihemed e, hevseroka Tevçand li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo we dibêjim roj baş. Roj baş bo we jî. Hûn çawa rewşa we çi ye? Spas. Em kêfxweş bûn ku niha em li cem we ne. Gelekî spas dikin. Mêvanê me jî helbestvan Hesen Omer Hesen e. Tu bi xwe jî endamê Yekîtiya Nivîskaran ya bajarê Amûdê ye. Ji bo we jî dibêjim roj baş mamoste. Roj baş bo te jî hevala Şêrîn û di riya kiranê were ez dengê xwe digînim hemû temaşevanên Stêrk TV Kurdistan tevî ez dibêjim roj baş Kurdistan. Gelekî spas dikin. Em destpêkê ji ku derê dest pê bikin? Ji ber me helbestê dest pê kiriye. Em cim te berdewam bikin mamoste. Belê. Em cim te dest pê bikin mamoste. Tu bi xwe helbestvan e, ji bajarê Amûdê ye. Çend sal in tu helbestvan e em vê nizanin, ne em û ne bîneran, lê tê mer bide parvekirin. Ji kengî te kar û xebatê helbestvaniyê kiriye, ji kîjan salê bû, em wê destpêkê nas bikin. Belê dîsa jî spasiya we dikim ser vê vexwendinê hevala hêja. Ji xwe helbestvanî yanî li bajarê Amûdê tê naskirin yanî wek bê hezkirina wan xelkê Amûdê ji helbestê re ji rewşenbîriyê re bi giştî. Yanî tiştekî wek nan û avê ye va li ba me bi me re wek bê jî tê çandin di giyanê me de û rojane jî em jiyan dikin di nav wê yekê de. Amûdê bajarekî rewşenbîrî ye, xur û kurdewarî ye. Ji destpêkê de rewşenbîr lê kom bûne û lê civiyane bûye sedema ke sereke ku ew kaniya rewşenbîrî û hunerê li Amûdê biteqe rastî. Ji ber vê yekê em bi wê bandor bûne. Ji bilî wê jî wêjeya kurdî dewlemend e. Wêjeyeke zengîn e, dewlemend e, tê hezkirin û dagîrkerê me jî bêguman pişaftin bi kar tanîn, nediştin em bi zimanê xwe biaxivin û nediştin em bi zimanê xwe perwerde bibin. Yan wek bêjî her karek û wek bê bertekek wî jî heye. Kesê ku nehêle tu bi zimanê xwe biaxive bêguman tê jî wek bê berxwedanekê bike. Ser vî esasî me xwe nêzîkî zimanê xwe kir, wêjeya xwe kir, helbestê xwe û helbestvanê xwe me nas kirin û ev hezkirin bi me re mezin bû hêdî hêdî heya wek bê ji kaniyek ku diherike, çemek ku diherike me jî wek bê qurtek ji wê kaniyê vexwar. Em jî beşdar bûn gi em karibin li wî çemî miqate bin bêtir gi ew herikîna wê berdewam bibe. Li gor hewldanê xwe, li gor zanebûna xwe, li gor derfeta xwe me hewl da ku ew çemê hunera kurdî îdî xurtir biherike. Yanî ji destpêka ciwantiya xwe de me ew yek nivîsî. Belkî ne wek helbest yanî tu bibêje lê behremendî hebû. Yanî helbest tiştekî xwedayî ye, wek daneyek xwedayî, wek wehyekê, wek sirûşekê ye, ne bi her kesî re tê der. Yanî belkî her kes ji helbestê hez bike, pê bandor bibe, lê her kes nikaribe helbestê binivîse. Behremendî ye rastî. Îca ew behremendî bêguman car car tu lê ne miqate bibe bimire jî û ku tu lê miqate be weke toveke tu biçîne û geş bibe. Îca rê li ser mere jî dimîne wext dema ku ew behremendî hebe, xwedî derketin hebe, navtêdan hebe, xwendin hebe, perwerde hebe hêdî hêdî ew tovê behremendiyê êdî geş dibe û ber digire. Belê. Heval Sumeye te helbesta yekemîn ya mêvanê me guhdarî kir. Helbestekî evînî bû, pir xweş bû, pir balkêş bû. Pêre pêre jî çand û huner pir ji van tişta hez dike jî ne wisa. Yanî heger ku vê pîşeya hanê li cim zarokekî jî bîne ji navendên, ji saziyê ku piştgiriyê dide. Hûn wekî yanî bi çavekî hunerî we helbest çawa dît, wekî çand û huner mesela hûn kar û xebatê helbestvaniyê jî mesela hûn çawa dibînin? Ji xwe carek di destpêkê em jî kêfxweş in ku niha em tevlî bernamcê me Stêrk TV roj baş bûne. Bi rastî em jî kêfxweş bûn ku me mamoste jî dît. Yanî hinekî em destpêkê wek em dibêjin carna em rexne û rexnedayîn dibêjin destpêkê de. Ema ew jî kêmaniyê me yê ku hinek carna nivîskarê me, helbestvanê me kêm zêde hinekî belkî zêde em xwe nagihînin wan. Ema rastî jî dema me re Helbesta guhdar dike bi taybet hinek hevalê mamosteyê me henin. Em jî pir xemgîn dibin. Yanî ji xwe helbesta wî yekemîn ser evînê dema ku mere guhdar dike her yek ser hestê xwe guhdar dike. Meselen evînî ne em bêjin ser hezkirinek tenê tê nasîn. Ji xwe em bêjin evîn evîna Kurdistanê yanî her kes wek mînak hene yanî dema tu helbesta li gor xwe tu guhdar dike her yek hestekî te tê te. Yanî bi rastî gelekî tiştekî pir xweş e û bi taybet em dema dibêjin xebat xebatê çand û huner ji xwe dema ku nivîskar jî û di milê wêjeyî nebe ji xwe ew çand û em bêjin çand û huner û mozîk û şano yanî her tişt bi hev girêdayî ku dema helbest jî nebe û em bêjin nivîs nivîsê yanî her tişt bi vî tiştî girêdayî helbet gerek tije bî yanî kêmanî wê tim tê hebe. Ê ev e, yanî dibêjî gerek mere teqwiye her tiştî bike. Çima em dibêjin rast e, huner piranî belkî wek çand huner bêjî muzîkê tê nasîn. Ama niha berfire bûye. Muzîk dema helbest tune bûye ew muzîk çawa çêbibe? Awaz tune bûye çawa çêbibe? Ji bo wê jî pir ew girêdanbûne gerek hebe yanî. Ê heye ne tune ye ama pir kêm e. Ji ber wê jî em dibêjin tim tu bikî neke dema em xwe em dibêjin mesela em dikarin stranekê çêbikin ema ka helbestvan ji komê bînin. Em tim kêmaniyê van tişta derbas bin. Ama mixabin yanî di kêleka me de nin û em em wan nabînin. Ji ber wê jî ew jî kêmanî ye. Niha ji xwe deriyê çand û huner ji her kesî re vekirî. Yanî em bêjin di ji nivîskara re, em bêjin ji êmeyî rewşenbîra re, ji hunermenda re, yanî her kes vekirî. Ama gerek niha hinekî ev di nav me çêbû ji ber ku em di nav axa xwe de ne, di nav mala xwe de ne. Ama hîn ew dil çawa dil ew dilgiranî heye yanî dibêjin bawer ki yanî ez ê vî tiştî jî bêjim meselen ez di mala xwe de bim û ez di halê xwe de aciz bibim gerek mere her deriya xîne. Belkî ez ne ez nas nekim belkî hinekî belkî mamoste nekî xweşik wî min ne dinasîn belkî hinekî tişkî dî jî yer bêjin ama gerek mamoste jî xwe ew bike yanî rast e niha hinek helbest yanî helbesta wî min guhdar kir bi rastî jî dagirtî yanî dema çi nav nîqaşar got ji bo wê jî ez dibêjim gerek bes tenê nebîne niha zarokê me hene ciwanê me hene pêwîstiyê wan bi me heye Na hezar tişt çêdibe. Meselen ez çiqa van ciwana perwerde bikim gerek ew em bêjin mîrasê mamoste wenda nebe yanî. Yanî em bêjin îro em hene sibe tune ne. Gelo ev ciwanê ku niha perwerde bikin helbet wê wê tişkî rake yanî kêm zêde wê rake. Ji bo wê jî ez dibêjim gerek zêdetir em girangî giraniya xwe bidin van zarokê me ê ku nû tên. Ê di nav şoreşê de mezin bûne. Ê ciwanê me yê ku niha Hezar tişt çêdibe ne mesela em bêjin ev şerê taybet ev tiştê ku teknîkî û kapîtalîzm gelek ciwan xerab bûne. Yanî ew jî ji me tê xwestin barê me ye yanî barê kê ye? Barê helbestvanayî, nivîskarayî, hunermendayî em bêjin rêveberan e. Ji bo wê jî gerek em xwedî li van ciwanên xwe derkevin bi taybet em hinekî bêtir wan bidin hezkirin yanî çima çavê wan li derve be? Çima mê Helbestê biyanî ya em nabêjin em ji xwe erebî em tercüme bikin bikin kurdî. Ê niha nav destê me de ne çima em ê em ê ê derve bînin yanî û ji xwe şoreşî yanî cem e. Bawer ke em dikarin ser êşê jî deynin, em ser kêfxweşiyê jî deynin. Ser her tiştî tê nivîsandin. Yani em di welatekî de ne welatekî her tişt me dît. Yanî dîrokê destanê. Ji bo wê jî ez dibêjim gerek hevalê me yê nivîskarê êdî ji xwe re bêjin em gerek bi dil û can xebatê bikin. Belê. Heval Sumeye ez wê ji te pirsim. Yanî rast e em bêtirî xwe di alî nivîsandin û her wekî din de çûn lê taybet mesela kar û xebatê yê tev çandê çawa ye û bi kar û xebatekî çawa niha we dayê destpêkirin yanî mijara bernameya me ya duyemîn jî ya sereke ev e ji xwe. Hûn bi çi civînan radibin niha hazirî amadekariyê we ji bona vê salahanê çi hene Û taybet mesela pê dizanin jî sê heyvê havînî navber e, ciwan, jinên ciwan, zarok in, êdî navber çêbûye. Di karê wan di vê hersî havînê hanê, hersî heyvê hanê de nînin. Mesela hûn bi kar û pêlansaziyekî çawa radibin? Bi rastî yanî ev ji xwe ev hersê heyvê pêşiya me pir tije ne û dagirtî ne jî. Ji xwe destpêkê yanî sal bi sal em bêjin wek civînê salane tê kirin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî. Yanî di vê salê de ji xwe her wiha em bêjin me ser asta netewî, navnetewî çêkir. Hem em bêjin hevserokê me yî Libnan jî tevlî bûn. Yanî em bêjin wek nîv konferansek ev salê civînekî têr û tije derbas bû. Yanî yanî ev plansaziyê ku van sê heyvê li pêşiya me ji xwe yanî gerek e biryarê konferansê gerek em pêk bînin. Yanî taybet em bêjin ev konferans ew festîvalê ku niha li pêşiya me bê kirin festîvala govendê ye di meha niha di pazdeh meha niha de. Festîvala muzîkê ya orkêş di dawiya meha deha de ye û ji xwe festîvala me edebiyata jî heye ya Mareda Şehîd Herekol ew jî di heyva deha de ye û her wiha ya festîvala a sînema Di meha 11 de yî komîna sînema ew jî em bêjin ser asta cîhanî ye. Yanî piranî çima em dibêjin helbet gerek kar û xebat jî bê di nav van festîvala de bê kirin û ji xwe em karê xwe yî di jî dûr nexînin. Yanî erê rast festîval hene em bêjin wek rojê me yî pîroz meselen nozdeh tîrmehê li pêşiya me yî pazdeh tebaxê li pêşiya me ye her wiha perwerdekirina kesayet em bêjin di milê çand û huner û fikir de gerek ev jî em ji bîr nekin yanî. Ji xwe ew jî li pêşiya me ye. Yanî em bêjin taybet wek xebatê xebatê çand û huner hêdî hêdî wek çawa sîstem tê guhertin ji xwe di nav me jî dûlo yî. Niha sîstemê di ser asta Sûrî hat guhertin niha hêdî hêdî sîstem di nav me jî tê guhertin. Ji bo wê jî em bêjin ji xwe her kes dizanî yanî ew peymangeha me ya hunerê ya bilind ya Rojava ji xwe salek bi dawî bû. Yanî gavek pir pîroz bû. Bi rastî jî bi gelekî belkî me kar û xebat dikir ama wek kargeh û ew me pêk danîn ne pêk te. Yanî em ê bêjin di çand û huner jî hinek kom perwerde dibûn di milê ciwana de. Ama kêm zêde tê bêjî wilo hinekî. Wek bingehekê jêr çêdibû. Ema rast e jî dema ev peymangehê ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî hat lidarxistin, em bêjin wek peymangeha me giştî ya Dêrikê û ya jin niha li Hesekê jî. Yanî niha tu bêjî kêm zêde hinek ciwan di nav destê me de çêbûne yanî ew asta akademîk. Yanî em bêjin ji hebûn û tinebûnê wek em çawa di vê rewşa heyî em tê de em bêjin ev êrîşê ku li ser serê me tê kirin yanî xwendin li hêlekê û lêdan li hêlekê. Yanî li gor wê jî ez dibêjim em ketin wê ferqê. Ê niha gelek ciwan perwerde bûne yanî belkî me dixwest em mamostakî bibînin em mamostakî hinekî erê rast e mamosteyê me bûn. Ema niha tu bibîne em bêjin bi 20, 30, 40, 50 em dikarin bêjin salê li pêşiya me wê ev mamoste jî çêbibin. Helbet yanî niha ev sal derbas bû ji xwe hazirtî wê ji sala dir jî bibe. Wek te got yanî piranî ji bo ciwana niha di di vê em bêjin ev her sê mehê di pêşiya me de kargeh jî tên lidarxistin. Em bêjin him di milê perwerda fikrî de bi taybet ev kargeh jî him muzîk him şano govend Helbet jî wê di milê fikrî de, di milê kesayî de û di milê pratîka kar û xebatê de. Yanî ew berê kêm zêde me hinek zehmetî dît. Yanî hîn heya dawî jî hîn ew teqebûlkirin yanî tu bikî nekî carna di adet û teqalî de di. Ama niha bi rastî jî ew hewldan hene. Yanî em bêjin bêtir giraniyê didin çand û huner. Yanî em dibêjim em tiştekî bêtir em girança wek niha min ji mamoster got em xwedî li van ciwana derkevin ema em em jî xwe tê dibînin. Ji ber em çiqas yanî xwedî li van ciwana derdikevin bi taybet zarok. Zarok pelek spî ye. Yanî niha çavê wan nû vedibe. Dibêjî meselen wek em hevserokê tevçandê û wek em bêjin xebatkar jî yanî ev zaroka ser çi sîstemê tu wan ava bike. Niha tu dibînî yanî zarok Tu çi bi diwan ser çi terbiyê rake wê bi vî rengî rabe. Ji bo wê jî gerek em di milê çandî diwan xurt bikin, di milê fikrî diwan xurt bikin, di milê hunerî diwan xurt bikin, di milê hezkirina jiyanê diwan xurt bikin. Ji bo wê jî yanî hewldanê me hene. Yanî ez dibêjim festîvalê zaroka jî li pêşiya me ne. Belkî na hinek em bêjin ka ji bo zaroka jî ji bo havînê niha karek ji wan tê kirin. Wek hazirtî ji bo festîvalê. Ez bêm ev rojê pêşiya me meha 80 nêvî de festîvalek em bêjin ser wek huner şanoyê muzîk govende û hinek kanton kantonê me jî pê radibin. Îca wek em bêjin ji xwe hazirtî ji bo festîvala zaroka di meha niha de ew ê yekê meha niha roja cîhanî em bêjin ya zaroka. Yanî em çiqa bêjin em wek em bêjin em barê me giran e rastî. Gerek yanî tu bikî nekî jî em em wek xebatê çandê em li van ciwana xwedî derkevin. Belê. Kam biçe li dosya xwe temaşe bikin, paşê vedigerin mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me amade ye, em lê temaşe dikin, dubare li we vedigerin. Temaşevan û xoşewîst û hêja û delal in. Dîsa em ê katekê û demekê xweş bi hevdu re derbas kin, bi dosya çîrok û bi serpêhatiyek din yek nû û em hêvîdar in em demek xweş û sûdekê baş em jê bigirin. Îro çîroka me çi ye? Dibêjin camêrna li ereba xwe, li seyara xwe siwar bûn û ji xwe digerin li vî alî li vî alî em ê herin ku em ê biçin ku bêguman cê go dar lê bin, cê go xweşî lê bê, cê go av lê bê mirov berê xwe didê. Berê xwe dan daristanekê û çûn li wê derê gumêşeva xwe li vir biqedînin. Lê ew çi wan çi dî çi li pêşiya xwe dîtin li wê daristanê? Dibê ew daristana han gelek meymûn, gelek qird li wir pir bûn, xuyayê cîh û warê wan bû. Belengaza çilo go çûn ketin nav kulmoza meymûna. Ka bê ji cûreyê gorêla bûn, bê ka ji cûreyê şîta bûn, bê şampazî bûn, bê çi bûn. Rebena xwe li seyara wan fitilandin û çûn û hatin dora wê ah wilo bûn. Ew seyara ma di nav xefka wan qirtka de. Rebena ketin tirsekê dê, ew jî li camê wê dixin, li deriyê wê dixînin, dixwazin însan tê de ne, mirov tê de ne. Dixwazin wan jê derxînin, bi xezeb dirênê û cawlo li dorayê fitilîn û kirin ji xwe re nema destê xwe jê berdan. Rabûn wan çi kir, telefon vekirin ji kê rê? Ji kesê ku berpirsyar in bi wan re bûn, telefonê wan, mobaylê wan bi wan re bûn, got werin bi me ve bi Xwedê em ketine xefka meymûna de. Rabûn wan jî ji wan got, got netirsin netirsin, em zanin ev daristana han, em zanin bê çawa di rû tê, lê netirsin em ê niha bi wev bên. Ew jî dilê wan rehet bû, tirsa wan nema, got niha wê ew berpirsyanana bi me re bên, wê me xelas kin. Lê di vir de çi heye temaşevanê xweşewîst? Di vir de ew qirtkana ew ê ku ew otomobîla han, ew seyara han kontrol kirin û feqîra ku bera ji me re be. Ka wê çi fêdê jê bikin? Wan di xwe di nefsa xwe de digot me ev tiştê han qezenc kir ma ji me re. Lê gelo wê ti fêdê ji wê tirimbêlê bikin, wê ji wê seyarê bikin? Ti fêdê jê nakin ji ber ku ew nizanin, bêhiş in nizanin. Di vir de penda wê çi ye? Ibreta vê çîrokê ne şert e û ne merc e û ne derûrak e ku kesin hebin, cemaetin hebin, desthilatdarin hebin ku tiştekî kontrol bikin, têxin bin destê xwe de. Baba newlo ye. Mesele ku tu karibe tu rêberiya wê bike, Tu karibî wê bigihînê weke dibêjê tiştê tu dixwazê ya tu nikaribi. Heger tu karibi gelekî baş e ya ku kes nikaribe ku meselê kontrol bike wek mesela wan meymûna yê tiştek nagihê wan ji te'ba wan pê ve wê ana berpirsiyan bên berrawandin wê dûrê wê seyarê bikevin tu fêde nekirin erê kontrol kirin bes nikaribûn bi rê ve bibin. Pirsgirêk ev e. Mesele ev e, kontrolkirin û seyterekirin ne her tişt e. A herî pêwîst, a herî girîng ew ku mirov karibe tişt ket bin destê mirov de, mirov karibe rêveberiya wê bike û mirov karibe îdara wê bike ya na şixulê mirov ya şixulê van kesê wilo wek şixulê wan meymûna ye. Em hêvîdar in ku sûd jê girt û em nekevin xefkê wilo û heya carek din. Em hevdû bibînin, hûn bimîn di xweşiyê de û demê we xweş bin û gelkî gelkî bi xatirê we. Binêrê me ji xwe em ji dersa xwe jî vegeriyan em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Mamoste ez wê ji te pirsim. Tu xwe wek me got tu ji xelkê bajarê Amûdê ye û xelkên bajarê Amûdê jî bi afirandina xwe navdar in yanî. Di her milî de afirandinê dikin. Di milê heger wêjeyî de be, helbestvaniyê, huneriyê de be, wênexêzî, di alî xwendinê de be, di alî pêşketinên cuda afirandinê dikin her û her. Di wê milê wan taybet ji bona kesayeta te ez dipirsim. Tu bi xwe ji malbatekî çawa hatiye? Malbata te kesayetên wisa tê de hebûn nebûn? Helbestvanî mesela te çawa xist nava jiyana xwe de te ji bav û kalê xwe girtiye an jî helbestvanên wekî dîtir te girtiye? Rastî bav û bapîrên min ma ne helbestvan bûn, mele bûn. Yani bi mala mele em tên naskirin şareza bûn. Yani di warê xwendinê bûn, di warê zanebûnê bûn, şareza bûn. Taybet kalkê min yani di asta emirê bûn, di warê baş navdar bûn bi şarezabûna xwe. Yani heta kertelek li cem bû, bavê me pêş min kir û dîrok dinivîsandin. Kengî za çi bû, şewatan za sinêmê kengî bû, çi bûyera çi bû, ba xwe tomar dikir wek arşîfan yani. Bes wek helbestvanî tedî me got va behremendiyek yani. Tovek Dinika de dinika de nakevin. Belkî li zarê min neviyê min jî peyda nebe ev tişta. Yani wek danak xwedayî ve wek çawa hinek dengê wan xweş hinek navê ev jî helbestvanan danak xwedayî ve hewlemendiyek û mewhîbek dinika de dinika de nakevin. İnca wek te got atmosfer cew dora xwe dizê. Yani hek me ji malbatê bi tarê de hek me di tarê de di wî bajarê gişî de dora dora hêrela vê yekê heye di wê behremendiyê gelek geş bike yan jî bimirin. Gelek zarok hene behremend in belkî tercîh ji malê nebînin. Û min nizanî dê ev were min dê bawan heyî. Te dît di malbata xwe de ew piştgiriya wî. Min dî were qenas kir. Yani tenê derî ser vekirin dûr nebe tenê bes e. Yani hinek jê man zarên xwe din tembûrê xin. Yan jî bistrîn yan jî bo ev heram e gelek hunermendê me yê ji Ehmed Şixo yani nebû jê bin tembûrê nexbûnê. Min yani gelek malbat dora meclis zarokê xwe qedexebûnê datînin. Bi egera civakî yan egerên olî nabe û bi me nakeve û eyb û şerm û tişt têve guneh e nahêlin ew zarokana wê behremendiya xwe pêş bînin. Yani ana ji derve dewleta kesên biyanî zane dewletên pêşketî ne lê di dibistanê di li malê zarokê xwe nas dikin bi çi behremendî banî û wê yekê ji çukanî dirêj dikin. Ême berovajî wê ew yek hebî jî em dikujin dixwazin yani. Îca wekî şemsiyê bê wekî belkî bextewer bê xwe di maleke bê di derfet bidê piştgiriyê bidê heger ne malbat wek me got para wî hevalî wî hogirî wî bajarî wî di kesên zane bê hebin xwe li wan bigire ev jî vê bandorê dike. Yani wexta gotin nebin bê guman û bandoreke neerênî mere bik mere bi paş ket belkî ew behremendî wê bi dilandikê dibimire jî. Hebûn li cem rastî kesayetên hebûn di malbatê jî kesên hebûn pişta me digirtin heval hebûn wan berê em mezin bûn ev hezkirina me jî me daşê ser wê yekê yani wek tiyê dil avê bigere madam ez vê yekê digerim hege yek li ku ve xwe davet bextî min fêrî tîpekê bikim min fêrî yan pirsek min jê hebe wateya peyvekê baya rê zimanek baya dîwanekê bidin ez bixwînim gotinek pêşiya ji me bêj em em wek tî dil avê bigere em vê digeriyan rastî çûrûskek ronahiyê ku heba me xwe davêtê ev dafe ba mere hebe mere dajo yani heger min Amedê bil ku jî ez amade bim ana ana jî bil ku bim yek îskare zanibim wê sûdê li me bike li wê jê ya kurdî bike ez amade me ez bibê ya çi be ez herim xwe bigihînim Ez ne wisa min jî pirsim ew sifeta pey malbatî di nava civakê de gelo civak bi çi nerê lê dinêre taybet mesela te got hûn mele ne ne wisa ye. Hûn wisa tên naskirin nava civaka bajarê Amedê erê û taybet mesela bêjin civaka me bi nerînekî cuda li kesê ku ji malbatekî mele be nerînekî cuda ji yê seyid yê şêxî û her wekî din nerînekî cuda dinerin û mesela em bala xwe derê car carna jî yê ku mele be tê bala xwe dê çi dengekî xweş li gel wî heye ama wî dengê xwe tenê ji bona warê yê dînî olî tenê tê bihiştiye. Belkî malbat ew rê pêşiya te negirt lê civak mesela wê sifeta tê malbatî çawa dinavê? Na ev sifeta wê oldarî û miletî ev jî wê yani berê wê derîkî vekirî ji helbestvaniyê re. Yani tê dîroka me dikolin dike piraniya helbestvanê me heke nekevt jî şêx û mele bûn. Melayê Cizîrî û Feqî Teyra giş mele feqin yani xwendina berê li destê mela bû. Ne çi zanîngeh tune bû. Perwerda bi zimanê dayikê tune bû, dibistanê me tune bû, ev xwendina me bi heval de destê me yani kesê bi mele ba wê berê wek dibêjî wê mamosteyê zanîngehê bû. Tenas kir yani îcayê li ber destê me la ev zanyarê me û wêjevanê me derketin. Ilim dixwendin, zanebûn dixwendin, coğrafya dixwendin, nehw dixwendin, pêr jî wêjeya xwe jî dixwendin û bi zimanê xwe jî dinivîsandin. Yani ji ber ku zanebûn wek Ehmedê Xanî bêjin min nekarî bi Tirkî binivîsand, nekarî bi Erebî binivîsand, bi Farsî lê bi zimanê xwe nivîsî. Zanebûn, naskirin dijmin kî ye û ew kî ye, dîroka wî çi ye, nîne. Piştî ku çavî vebû, yani heya astekê jî ne nizanibû bi girî bi Kurdî binivîsiyana. Lê dema çû Ezher û melê Ereb henekê xwe pê kirin, tu çi ziman diaxivî, ez ziman qedexe ye, gule ye, zimanê cinan, xwe digere wê. Yani em Müslüman in êdî bes wekî nasname neyê. Min zanebûna wan hebû û ew zanebûn xistin xizmeta netewa xwe. Îcar bingeha wêjeya me ev li ser esasekî olî oldarî mele ne xeter ne şêx in û ji ba wan ev wêje kanî û derewî. Te helbestekî bi êş ji me re amade kiriye ne wisa ye? Helbesteke destpêkê tiştekî ji bo wê bibêje. Ev helbesta hanê çawa ez di warê pişaftinê de yanî dijmin wek bêşerê taybet çawa karibe xwe bera nav mere de û mere wî nas neke. Cilên dil xwe dikin bi zimanê dil diaxive xwe nêzîkî mere dike belkî nêzîkî mere bibe jî mere nizan mere bi çavê dostaniyê bi mere nizan bi dijmin e û bi mere vedibe bi jî mehre di tor de. Îcarê ew dijmin hanê bi wan mîkroban nimandin şebihand. Em çawa ew mîkrob derkevin laşê mere de mere nexweş dixin. Di hundirê laşê mere de di çavê mere de di dilê mere de ne lê dijmin in. Ew dijminê hanê şebiha bi wan mîkroba di çawa karin xwe bera mejiyê mere bin, çawa karin xwe bera dilê mere bin, hêviya mere bikujin, xewna mere bikujin, mere bi hêvî bikin, heta mere bigihînin asta mirinê. Yani ez bi wan re xivî me di vê yekê de me çima ev yek, çima ev kî te te yani ev çi xweşî te di vî cîhanê dîtiye, te çima qasî bextewar î, te xwîna min me jê tu goştê min tu jî. Em bi guhdarî bikin. Ji vê dijwartir nîne ku kesên tu li dijî mîna mikroban xwe deyne di laş û rehan de bijî. Cewşenan li dar xîne di nava dil û mejî. Çeşmê jînê biçikîne bi kevirên pûç û bêjî. Şax û paxan bişkîne xunceyên nû venijî. Konê reş li dar xîne li ser lêvên girnijî. Stêrên geş birjîne bi darên ji kînê tijî. Xweş omîdan bimrîne sirûda xwe bibêjî. Find û şemalan vemrîne hest û hêviyan bibrêjî. Ku çavên te wî nebîne û ew tê wan bipîjî. Ku dest wî nepelîne û neşêt wî bikujî. Zanim wê biqurmiçîne wê gavê çak û ciwan jî. Mîna kund wê bixwîne melodiyên qirêjî. Cendek wê lûsek bimîne bo lawir û hov û bejî. Ey dijminê bê mîne. Ey dijminê bê mîne te min sohtiye ji mê jî. Gelo, gelo çima ev kîne rik û dixsa dirêjî? Te çi şa û xweşî dîne di nav birînên girijî? Serxweş çima te dixîne hêsirên bêtam û çêjî? Ma qey, ma qey tê tî bimîne ger tu xwîna m nemêjî, yan tê birçî bimîne ger tu goştê m nepêjî, yan tê bêcî bimîne ger ev dil te ranehêjî. Bagerên sîng dertîne mûk ji te pê nahejî. Piyarê diqewirîne cergê tey tengijî hîç tu napejirîne bergirî û navpijî. Can ji min tu distîne bi talan û reşkujî paşê tu xwe digirîne û li min dikelimî jî. Ta kengî ta kengî tê bimîne xudanê dilê kurmijî mêlakên bisohtîne û rondikê min birêjî. Gelo Gelo çav wê bibîne hilê carek ev mijî, roj tîrêjan raxîne şa bin xunc û bişkojî, hilê hilê jan û qêrîne kes nemîne ponijî, bihuşt li ba me deyne û doj tenê biqijqijî, ey Xweda, ey Xweda tu pêk bîne xewna dilên tu vejî. Spas. Deng û hestê te sağ mamoste spasiya te dikim gelekî spas dikim. Heval Sumeya ez vê ji te dipirsim. Te dîna behsa gelek mijaran kir ji mijarên ku civaka me belkî bi nerînekî dîtir li wan dinêre û taybet mesela ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê ta çand çand û huner ket nava wê xebata hanê de ku civakê di alî hunerî, folklorî, çandî biafirîne, ji nû ve ava bike. Hunera wî, çanda wî ji wî re bide danasîn. Û destpêka salên şoreşê jî em bikin lêkin kurt û kêmasî pir bûn. Dibe ku festîval dihatin lidarxistin, pir pir kurt û kêmasî tê de hebûn. Pir zarok dixwestin mesela beşdar bin, malbat rê pêşiya wê digirt yan civak rê pêşiya wê digirt. Lê îsal mesela hûn çawa dibînin par û amadekariyê we ji bona îsal. Êdî civaka me di alî çand, huner, folklor de derînekî çawa lê dinerin, rehetiyekî çawa nêz dibin? Rast yani dema şoreşê bandor dikî yani dema em bêjin berî şoreşê nihat şoreşê de helbet yani bêguman her tişt hatî guhertin. Xwe yani dema tu bêjî tu kêm zêde ew desthilatdariya dijmin rejîm ew hebû yani ew jî em bêjin tesîr dikin di nav malbata de. Ê ji bo wê jî helbet ew kar û xebatê ku em bêjin kêm zêde yê ku berê kêm kurtasî hatibû kirin helbet wê tişta hebû. Dema di vir de jî niha em dibînin yani him dibêtir wek çawa destpêk em bêjin vê perwerdekirina kesayetan. Hinek em bêjin wek ji kombûnek biçûk hat avakirin wek çi em bêjin berê xebatê em bêjin xebatê hunerê hinekî hêdî zêde me wek çandî jî pêş nedixist. Di nav mala de bû ew de bû pirs û zehmet ema piştî şoreşê em bêjin saziyê me hebûn ew derfetin ketin dest me de kêm kurtasiyê jî hebû wek em bêjin hêdî hêdî me ew ciwanê xwe jî perwerde kirin bêjin hinekî piyan asta wek em bêjin wek mamoste di vir de jî gelek em bêjin kom jî hatin perwerde helbet niha ji wan kesayetana yek di sê manê ji ber wê jî em bêjin niha wek perwerdekirina beşê hunerî û çandî jî tê kirin. Yani helbet wek em bêjin sale berê û ê ya niha de tê ew gav jî tê nazakirin. Yani wek kênekî min nav nirxandin xwe jî got bêtir ew plansazî ku me salê çûn nekiribû. Hinek giranî belkî kê kêm kurtasiyê me hebûn. Wek te got destpêkê em bêjin wek xebatê ciwanan. Ê zor û zehmetî çi bûn? Ew jî ji me tê yani gerek ew jî cihê rexneyê. Em hinekî bêtir kesa wek kesayet wek ew wek çawa dida pêşkirin ew jî hinekî bandor dike. Ê niha çiqa tu bêjî gerek tu dîsa li xwe vegere. Mesela tu çiqa wek yekî niha min got min got ez çiqa bikim bikim ez çûm yani. Wekî digo min tiştek neda dora xwe. Ez ê ji mir mayê çûm. Lê ji bo wê jî niha êdî em van tiştana bêtir pêş dixînin. Ji bo wê jî gerek em him wek helbestvan be, wek dîsa ez bêjim nivîskar be, çi der hunerê me ku niha vê derê taybet li Rojavayê Kurdistanê dimînin. Ê em niha di milê şano de zehmet zehmetiya dibînin. Çima? Ji ber di milê senaryo de em tim wergerê dikin, wergerê dikin. Em gelo em çima yanî çima em tim ji xwe dikin çima? Çima em rewşa xwe nanirxînin? Niha ji xwe helbesta mamoste guhdar kir, belkî bi rêka ez çiqas bi milet re semînera û nîqaş bikim ez ez negihînim ti encamê. Ema bi rêka vê nivîsê, vê helbestê, bi vê stranê, bi vê şanoyê ez ê Rojava bigihîşî bidim nasîn. Ji bo wê jî niha gelek yanî dagirtî bû jî. Mesela dijmin û ew ez ez vê helbestê çiqas guhdar kim ez ê têkevim hundirê de. Mesela ama wek şano tabii em bêjin şano enka civakî huner û çand ê. Ez ê ez ê hem bi rêka çend gotina ya gelê xwe re ez bidim bistînim belkî bêtir hinekî hinek hene naxwazim semînera bidim. Ez ê hinekî bi şanoyekê karim namakê bigihînim vî miletê gişî. Bi şanoyekê yanî bi çend gotinê. Ê ji bo wê jî bi rastî jî ev jî ji me tê xwestin. Niha êdî ew gav çêdibin. Mesela niha perwerdeyê taybet li ser sînaryo tê kirin. Çawa sînaryo tê nivîsandin bi rengekî gotin ser xwe binivîsînin. Mesela eynî muzîk yanî muzîk me çi dikir? Me stranek ez ber dikim em bêjin yanî. Me çiqas hestî wê stranê didî? Yek xwe yanî em bêjin. Ê li vir niha tu dîsa dubare bêjin tu şoreşekê de yanî gerek tu ser xwe hinekî bifikir. Hin gerek gerek çavê te nêgerbe. Çavê dinyayê me ye. Ji bo wê jî ew ez bêjim kêm zêde ew gav jî hatin avêtin. Êdî yanî ez bêjim tê ew ew wek yekî bêjî ew hadîs pêşiya me neman. Gerek em êdî ji xwe bêjin kar bikin. Yani bi kî ser yani wê li cîran jî taybet bikin. Ev jî ev tişt bi rêka çi tê kirin bi rêka perwerde bi rêka em bêjin ev peymangeh zanîngeh wîna rastî jî yani tiştî baş tên avakirin. Helbet em ê zehmetî bikişînin. Tu bikine ke adet û teqalîd hinekî di wan zihniyet heye yani. Ama gerek em berxwedaniyê bikin, tekoşînê bikin. Mesela ev kesê ne gul derve heya niha taybet wek hunermend. Yani çi manayê hinekî em bêjin nav miletê xwe bi rêka hîn em xwe bigihînin wan gerek em vî tişta êdî em nebêjin gerek heya em xwe bigihînin. Yani ama çima jî dîsa jî em zehmetiya çi bibînin? Em çima dibêjin gerek ev tişta ev nav xwe de em rakin. Ema di milê sînora de hîn ev tişt niyan me de heye. Hîn zehmetiyan dikişînin. Yani em dixwazin, ew jî dixwazin. Ma hin mamosteyê pispor, pispor hene yani dixwazin werin. Ama tu bikî nekî bi rêka online ew kêm zêde hinekî em zehmetiya dikişînin. Ama çawa tu bêjî tê bê nav zarokê xwe, nav ciwanê xwe baş perwerde bikin, ew ê hîn baştir be. Ê ew hewldan hene yani heya ji me vê tekoşînê bikin. Em bi rêka hunerê her derî gerek gerek ev deriyana ji me neyên girtin. Yani bi rastî jî perwerde taybet em niha ê kesayet jî dibînin. Mesela wek perwerdeyê girtin. Me de esas taybet em milê rêxistinî jî digirin dest. Ê niha perwerdeyê me xweseran bêjin niha devreyek me dest pê kirî 45 kesa yanî. Ev jî di milê çandî, milê hunerî em bêjin di milê sîstemê de, di milê jin de, dîroka jin de yanî pêwîst e yanî. Çima serokatî divê perwerde perwerde? Got dema tu xwe perwerde neke helbet tu nikar tiştekî ji birî nebî. Yanî em bi çiyê perwerdeyê ne rastî? Her tişt bervekirî. Yanî av xwarin didin me ama em nizanin bixwin. Ji bo wê jî ew erkekî li ser me got em van kesayetê xwe ava bikin. Yanî em ji xwe jî dest pê bikin. Ji ber ku her sal her meh em dijin em nû dibin. Yanî barê me giran e. Helbet alîkarî gerek her kes xwe bidibe. Em çavê me ne li derveyî me be. Em biçin bi destê xwe temaşe bikin, paşê vedigerin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya jî amade ye, em bi hev re vê temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Ê leheng ew e ku dema hesin sor bû rahilê. Kesê leheng kesên ku di çareserkirina pirsgirêkê de destê xwe dixin bin kevir û fedakariyê dikin. Leheng xwe li ber tiştên ku her kes dikare bike danayne. Çavên wî her dem li bilindahî û li kirina tiştên ku kes nikare bike ye. Jina mêrê çê derî li ser piştê. Mebesta pêşiyê me ji vê pendê ev e. Mala mêrê çê derî vekirî be û li ser piştê be jî. Diz û daberz newêrin bikevin mala wî. Navê wî yê baş û mêrxasiya wî mala wî diparêze. Bînerê me ji xwe em ji dostê xwe jî vegeriyan niha taybet em li helbestekî dî godarî dikin. Helbesta mamoste jî li ser Kobanê ye. Ka em bi hev re lê godarî û temaşe bikin. Paşê mamoste bê guman helwest û nerînê te ji bona wê nas dikin. Kerem bik. Ji xwe Kobanê bajarekî kurdî ye. Deng da li cîhanê gişî. Yanî mere belkî bi helbestekê û dîwanekê jî li ser binivîse hindik ji bo wê. Helbestvan nav çî Kobanê bû rûmeta me. Yanî dema tu bê Kobanê kurdewarî, berxwedan, şehîd, nameya me, nasnama me giş di Kobanê de bû. Serkeftin û binkeftina me di Kobanê de bû. Yanî dema ku Kobanê bi ser ket dikaribe doza kurdî bi ser ket. Û Xwedê nekir Kobanê biçûaya em giş çûbûn. Te nas kir ji bo wilo Kobanê serkeftina wê û ji serkeftinê dest pê kir. Ji bo wê em deyndarê Kobanê in, em deyndarê berxwedana Kobanê in, em deyndarê şehîdên Kobanê in rastî. Em ji Kobanê çi bikin û çi bibêjin û çi binivîsin mafê ti carî nadê. Kobanê mihra xwe li me teva xist wek milet û li cîhanê gişî xist bê kurd kî ne, bê çiqas berxwedêr in, bê çawa şerê terorê dikin, ew gemara di dinyê de me paqij kir, ji Kobanê me dest pê kir. Belê, ka em bi hev re lêgudarî bikin, kerem bik. Belê, spas. Di şeva dîrokê de li welatê hebû û tune bû. Lana mêr ji parsiwên jinê bû. Rastî û derew di cengê de bûn. Gelek tişt sexte bûn û gelek rastî nepen bûn. Keysebaz û dizên rûpelên dîrokê li mêrga şêran nêçîr dikirin. Reng sexte bû, deng sexte bû, di nava rewrewka havînê û mija zivistanê de gelek tişt wek rastiya xwe nedihatin dîtin. Gelek tiyan xwe li avê digirt lê av nebû. Çendî gul ji darê weşiyan. Çendî bilbil bi şaşî bar kirin ji germiyan çendî û çendî. Lê tenê evîndar pabendê evîna xwe man. Dilê dîlê zindana eşqê man û nereviyan. Hin di eşqê de bûn stêr li ezman, hin li zemînê bûn rûbarê jiyan. Herikîn û herikîn bi merdî bêwestiyan. Gelek lê mişt li ber xwe ajotin, xwezaya paqij afirandin. Bûn tîrêj û sînga şevê rew rewk û mijê çirandin. Cî ji bo sexte û derewan êdî nema. Li vir her tişt zelal bû. Gotin bi wate bûn. Neynik nema derewa dikin, nema niva tên firotin û ne tên kirîn. Ev, ev der gerewa mirovatiyê, warê biratiyê, dilê berxwedan e, ev der wêne ye. Pêşengeh e, mûzexan e, helbest e, çîrok e, efsan e, ritm e, sirûd e, stran e, ev der Koban e, Koban e, Koban e. Ev e, ev e ya ku guran çav berdanê, bi kîn û xinizî xwe da danê, îlên xwe ji bo gerdena wê disûtin. Dixwestin wê bikin şîva şeva xwe, qurbana cejna xwe, dergehê bihişta xwe. Kobanê, Kobanê te her tişt dî bi çavê serê xwe. Kurdayetiya bê sînor û dijminatiya bê sînor. Êdî, êdî kes nikare te bixapîne. Xweziya min bi dilê wî. Yê ku di zanîngeha te dibixwîne, yê ku hezkirina te ji xwe re biçespîne, xweziya min bi dilê wî yê ku te xweş nas kir û yê te da nasîne. Spas. Gelekî spas dikin dengê te her û her li dinê be mamoste, destê te jî ji bona wê sax be. Ez di vî milê hanê de wê bipirsim, mesela di nava Bêjin dîroka kurdî û heta roja îro ji helbestvanên kevnar û helbestvanên yê nû derketine û yê ku mesela bêjin hîn bêtir jî di nava pêşeroja me helbestvan derdikevin. Di wî milê hanê de her kes ji erkê xwe dît ku tiştê di nava şoreşa kurdî ji dîrokê û heta roja îro çêbûye wan têxe nava rojeva xwe de. Hûn jî wekî helbestvan we ev yeka hanê ji erkê xwe dîtine. Taybet ez wê dixwazim bipirsim. Mesela tu kurdek e, tu ji kurdewariya xwe hez dike, helbestê te bi zimanê kurdî ye, bûyerê ku li Rojavayê Kurdistanê diqewimin mînak yek jê jî mesela helbesta te li ser Kobanê ye. Di wî milê hanê de te çawa erk û mîsyonê xwe di wî milê de dît? Li kêleka wê mesela em dibînin jî hin hene na ne ji erkê xwe dibînin. Ji bilî erk jî yanî tiştekî veya di hestê me de jî yanî yanî ew ew yekayê xwe ser me fer dike. Yanî çawa tu kurd î û tu bûyerek ser nasnama kurdî qewimî tu pê hestiyar yan yanî tu nivîskar bî yan ne nivîskar bî. Kobanê bû nasname ji me gişar e. Yanî îcarê kesê wek bêjin wêjevan, nivîskar wana wek bêjin textorên civakî ne. Yanî nûneritiya civakê dikin bi pênûsa xwe ew tiştê çêdibin him dierşifînin him şîrove dikin, navtêdanekê çêdikin, radigihînin çi çêbû, ji nifşên bê re jî wek bêjî tomar dike çi çêbû li vê dekê, çiqa berxwedan hebû. Ji bo wê erkê me rê bêguman yanî heger tu bi vê yekê bandor nebe tu çima dinivîsî, tu çima kurd î, tu çima bi kurdî diaxivi ev heye giştik yanî dibin pirs pirsnîşan. Yani madam tu xwediyê vê nasnameyê yî pêwîst e tu wî barî tu jî karibi hilgirin. Yanî eger şervan şer kir li gor hêza xwe, nivîskar jî divê li gor pênûsa xwe bike çek li pişta wî. Belê. Mane hevdû divê em temam bikin. Çê nabe em bêjin wa berxwedan heye û çîrok qediya. Belê. Belê. Yanî her kes hunermend divê di xizmeta netewa xwe de be, nivîskar di xizmeta netewa xwe de be, şervan be, zanyar be, mamost, jin be, mêr be giştik. Doz doza me tev dayî. Her yek ji alî xwe re ji bar bar sivik dibe û serkeftin jî nêzîk dibe. Çê nabe me re her yek xwe bide alî û bar di hestê xeyrî xwe dibihêle yan ji îşê min ne jî ya ez ê bar kim yan heya rewş çareser bibe ez ê bêm ya şer ez ji min re ne lazim. Gelek rewşên wilo jî çêdibin. Ji ber berpirsyariyê xwe yê dîrokî gelek xelkê me direvin. Yanî dibê madam şer e ji min ne lazim. Rewş aram bû ez layê vê xakê me. Rewş aram nebû Tew Ewropa wê ji min xweştir e. Na yanî çiqa rewş teng dibe ma wê kî ra ji vî barî. Bar çiqa giran dibe bê wî wî bêtir em têkevin bidin ne em xwe ji ber bidin alî ma tu tu çû her yek derit nas bike bar ser ê mayî girantir dike. Ji bo wilo. Kî be û li ku be û zanebûna wî çi be û karîna wî çi be, divê têxe xizmeta netewa xwe de, çanda xwe de, gelê xwe de, serkeftina vê dozê de. Ma me ev sedsal bindestî, ma heya kengî me bindest bin? Heya kengî wê xelk mafê me bixwin? Heya kengî wê xelk me biçewisînin, me bikujin, kujtar û komkujiya bi serê me pêk bînin? Ma heya kengî? Yanî êdî bes e. Divê em rabin. Madam ev ra û ev şoreş me bedelên mezin tê danîn û belkî derfetin dîrokî wilo dubare nabin ti carî. Ev derfet ji me re hatiye, ev destkeftin me bi dest xistiye. Pêwîst e ku bêjin bi dev û dirana em em li vê yekê xwedî derkevin, vê şoreşê wek çirûskekê biparêzin. Înşeallah serkeftina me di vê riyê re ye. Çi nabe kes xwe ji vê yekê bide alî. Belê. Hûn bi erkê xwe rabûn we helbest ji bona van tiştê hanê dane nivîsandin. We însiyatîv ji hunermendan dîtin gelo ku helbestê we bikin stran û têxin nava rojeva xwe de. Belê hunermend yanî helbest ne her helbest dibe stran. Rast e. Yanî helbestek nûjen dinivîsi nabe stran. Car car helbestê mere dinivîsi taybet ji bo bibe stran. Car cara me helbestê ê stranî jî nivîsandine û me dane hunermenda jî. Car car yanî helbest dema ku dibe stran bêtir bandorê dike. Helbest belkî ne her kes lê guhdarî bike, negihê her derê lê dema dibe stran awaz didê yanî wek laşekî ku tu bi cil û berg û bêtir bixemilî te nas kir e bêtir kare bigihê bifire awro ji bo wilo carna mere wek bê hevdû digire hêz te dîma ku her kes wê ra ji bar ê ew hunermend deng heye em bêjin sazvan hene her kes heye helbestvan jî divê tev di bigihê hevdû bo grûpekê û wek bêjin lewhakê mozaîkeke xweşik çêke yeke hunerî dikaribe ca wê rewşa çêbûyî giştî şirove bike bike tişkî wêjeyî û pêşkêş ke. Belê, hejmara helbest û dîwanê ku te çêkiriye jî em wê jî nas bikin paşê bi dercim heval Sumeye. Wan jî te nas bikin cihê ku tu peşdar bûye, te helbestê xwe tê de gotine heger ku xelat jî te ser wê stendibe em wê hinekî bi kurtasî nas bikin. Ji zû de em dinivîsin helbestê Erê. û bi tevahî cureyê wê nûjen û klasîk jî wek me goyê stranî jî û li gerek yanî babet û mijaran jî me nivîsî. Xelat jî Carna me digirtin dan ez ke heger ne xelatên sereke bin jî pileyên mezin me yanî berî şoreşê jî mehrecan çêdibûn em beşdarî mehrecana dibûn. Dema ku bo bêje emrekî dirêj derbas dibe bêguman tê gelek helbesta jî binivîsî yanî belkî dora sed helbestî bêtir jî min nivîsîne. Ana du berhemê min li ber çapê hene û ev ramanên birîndar ev jî berî salekê min çap kir. Riya Yekîtiya Nivîskarar tê dî û hîn jî yanî ji bo çapê hene. Wexta dafi hebe, dilxweşkirin hebe, piştgirî hebe, te dîma got behremedî hey ew behremedî demê dixwaze, alîkariyê dixwaze, piştevaniyê dixwaze, heger sed wê bibe dusid jî. Û heger ew piştevanî tune be belkî mere raweste. Car car îlham, behremedî wilo radiweste. Te dî wek gulak tu av nedê biçilmisî. Îcarê wexta avdan hebe. Wexta miqatebûn hebe, xwedîderketin li wan nivîskara hebe, li wan yanî mav nivîskar ji layê vî miletî yê. Hek zanekbûnek wî hebe dixe xizmeta vê neteweyê de. Giş doz yek e, çîrok yek e. Gerek wek me got her kes rahê ji bar bêguman her kes wek bê yanî wek bê heq û wacibê jî. Madam em giş di bin bar de ne gerek cara heqê xwe jî em bixwazin. Yanî hek tu nivîskar bi, tu hunermend bi, tu kî bi heqekî te jî heye. Yanî çê nabe tenê ji te tê xwestin tu binivîs. Ji te tê xwestin tu bidê. Ê ka piştgiriya piştgirê te kî ne, alîkarê te kî ne. Ev tişte îro yani belkî berê tune bû. Bes îro ro hey derfet li pêşiya me hey. Berê helbestvanê me bêjin dixanî kirê di bi feqîrî û bi xizanî diqedandin. Lê îro ro çima? Yani min wexta ku piştgirî hebe û saziyê me hene, derfetê me hene. Car car em rewşenbîrê xwe paşguh dikin. Bi saxî ebeden em li wan xwedî dernakevin. Ku dimirin em ji wan peykera çêdikin em dibêjin û ca em ka em ê berhemê wan bidin hevdu me çav î ka bi saxî te û nas jî nedikir. Te li deriyê wî jî nedixist. Te lê yanî Dev çand li vê dirê dikare bersivê bida. Belê. Yanî rewşek ev em Kurd em wilo em vê yekê tê naskirin. Gerekî jî em jî deriya xinên em jî venegerin. Em sax em Kurd wilo tê naskirin saxkuj û mirîperest in. Em li saxê xwe xwedî dernakevin. Mînak ez bêjim Cegerxwîn. Ne giştî mamoste yanî. Na na bûyî nasname ji me re be. Berê bû. Ew berê bû. Cegerxwîn me navî derketibû bi dînbûnê û bi kafirbûnê. Ê îro ro ma kes dibê Cegerxwîn dîn û kafir e. Ê bes wê çaxê yanî wek bê ti team ji jiyana xwe nekir ti xêr. Dîrokî ye. Û baş e ku meselen ev di van salê hanê de êdî ew tişt hatiye Ew ê helbestvan ê rewşenbîr li pêşiya wexta xwe yî. Erê. Yanî Cegerxwîn pêşiya wexta xwe bû. Şerê axa dikir û şerê tenas dikir, mela dikir û şêxa dikir ê ji xwe wê neyê pejirandin, ji xwe wê şerê yê bê kirin. Ê bes şoreşek bû. Ev însanê hanê wek bêje jiyana xwe li ser wê yekê kir ji bo ku rewşenbîriyê û hişmendiya miletê xwe gişî biguherîne. Bêguman wek bê bace danî, derîbe danî îca nih nih em qedriyê digirin bes piştî çi Berê mamoste berê jî ew zor û zehmetî û û em bêjin di nav destê recîm û wekî din û gorî wê jî awa Zor ji rejîmê jî dixwar û ji gelê xwe jî dixwarin. Îca em dibê rejîm em bêjin hebekî. Ê niha jî yanî em nav cihê xwe ne yanî em ê gazna ji kê bikin. Gazna me ca em gazna me ca ji me yê gerek em bêtir li nivîskarê xwe. Belê yanî neviyên îro. Rast e rast e gerek xwedî derketin hebî yanî kêm çiqas mamoste dibêjî rast e jî. Yanî bi manewî bijî bêtir wilo mere hinekî ew hestê mere bêtir kêfxweşiya mere çêdibe ew hey kêlekekî de. Ama gerek em jî vî tiştî wilo xwe neyên girêdan yanî em bêtir her em biçin yanî derî em wek got yanî ciyê me yê çand û ner ciyê her kesî niha saziyê me bêtir bûne ê me yê wêjey nivîskar in ew in yanî her kes ji xwe niha em nivîskarê xwe digerin yanî belkî niha kêmaniyê me hene me mamoste baş nas nedikir niha êdî em nas dikin yanî em dîsa dibêjin derî vekirî yanî ciyê çandê ciyê her kesî. Piştî şoreşê te diyê gelek yekîtiyê me çêbûn, yekîtiya rewşenbîriya çêbûn, yekîtiya nivîskara çêbûn. Lê mixabin ev çi cudabûn e yanî wek bêjî pirsnîşan di vir de heye ev çi cudabûn e. Partiya siyasî bi herkê nerînên wan şiklek in, rengek in, partî çêdibin. Yanî gelek caran rexna li van rewşenbîr û nivîskara dikin dibê hela partî me fêm kir pir in ma çir hûn pir in û xebera wan e. Yanî çima em pir in. Yanî tişkî belkî berjewendiyên kesatî jî dikevin meseleyê dê te nas kir hevdu xistin û hevdu avakirin heye û dostê min û ne dostê min heye dibi nakokî. Yanî ew nameya xwe yî wêjeyê dane alîkî bûnin mîna partiya ew jî ji şerê hevdu dikin. Yanî xwezî çareserkirin ji vêya jî bê peydakirin. Yanî bera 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 pênûs wan bicivîne, bera nerîn wan bicivîne. Ma kîjan helbestvan ne bi yekîtiyê re ye û kîjan helbestvan ne bi serkeftinê re ye û kîjan helbestvan ne bi ziman û nasnameyê re ye. Ê îcar çima meselen wê têke vê saziyê de nema silavê lê saziya di dike. Hûn her du sazî ne rewşenbîrîn yanî. Yanî mixabin. Belê. Yani îro Rojbaş Kurdistan. Xweş bû xweş bû. Belê bû ciyê ku ku nerînên cuda hebin, rexne jî hebin û rastî sutfe bû yanî ku îro hûn her du bi hev re jî bin mêvan belkî we her du jî nizanîbû ku hûn ê bin nefsa eynî cî de rûnên. Belê ji ber yanî li gor sîstema me gerek me'yar yanî çawa cuda baya ema sutfeyekî xweş bû rastî. Erê nerînên cuda hatin guhdarîkirin. Heval Sumeya em hinekî vegerin mijara çand û hunerê û festîvalê Goldar bixînin nozdeh tîrmehê nêzîk dibe. Ka we çi amade kiriye ji bo wê? Ê wela yanî em jî hinekî tedîl bendê dimînin ji ber ji xwe çand û huner di milê çand hunerî de piştgiriyê dike. Ji xwe me xwest em vê carê ew ê li ser asta kantona ji xwe helbet wê çêbibe. Ew hazirtiya me ji xwe baş e. Yanî em bêjin ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî ji xwe li Heleb çêdibe li kantona Kobanê. Em bêjin Reqa û Tebqa û Hesekê û Qamişlo. Ji xwe yani em çiqas bêjin gerek bêtir em girîngiyê ça bidin Kobanê. Ji ber ciyê em bêjin ciyê şoreşa ku nozdeh tîrmehê di wir de hat li dar xiste. Helbet komê me jî yani komê şoreşê ne. Em bêjin wek hunermend, wek em bêjin beşê govendê gerek em êdî em bêtir xwedî lê derkevin ji ber rastî jî govendek her govend dîroka me yî bi taybet kurdî em wê jî didin pêş. Me xwest em hinek hunermendê derve jî bînin. Yanî hewldanê me hene bi taybet him em bêjin ser asta Sûrî me xwest wek hunermendê Sûrî em tevlî bikin û her wiha yê me yî kurdî jî. Ema mixabin hîn em wan zor û zehmetiya dikişînin. Yanî em dixwazin werin. Îca niha ew jî xwe delalî dikin. Yanî gerek em nebêjin. Gerek ew xwe pêşinyar bikin. Êdî şo yanî em bêjin welat bi taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê gerek her kes bi xwe ew bêje ez ê werim. Yanî çi sînor li ber min bijî gerek ez ez tekoşînê bikim. Yanî êdî ez bêjim bes e yanî heya kengî. Ê niha hîn jî em zehmetî dikişînin ama nizanim di vir dibêjin nebêjin em kêfxweş in jî. Taybet e ku hunermenda me hêja Şêrîvana Kurdî bi xwe xwest yanî were tevlî nozdeh tîrmehê bibe. Em bêjin Dilo Dogan e. Em hunermend Berbang e. Yanî hunermendê me di vir de jî em silavê xwe jêr dişînin. Gelek car dixwaz were. Mesela Newrozê jî xwest were. Newroza par jî xwest were. Ama di vê de sînorê di navbera me de hîna jî ew zor û zehmetî tê kişandin. Nikarîbû bihata. Ama dîsa jî ew kêfxweşiya xwe anî ser ziman. Tevlî em bêjin Newroza Silêmanî Qendîlê bû. Yanî dîsa jî em hewldan dikin ku ew hunermend werin. Yanî hunermend hinek dixwazin werin çima ez naxwazim navê wan bînim ser ziman di vir de gerek heval ew hunermendê me zanibin em ser kê dibêjin. Êdî em em wan tiştana wan nakokiyanî berê ji nav xwe derxin yanî. Na helbet em dibînin her kes gerek wek mamoste jî got em kurd yek in. Bi rêka hunerê bi rêka çandê em bidin ser em bidin nav dinyayê giştî yanî em li vê derê em hunerekê dikin. Em xwedî li vî gelê xwe axa xwe derkevin û şoreşa ku hat li dar xistin bi taybet yanî ya yanî em ti carî ji bîr nekin yanî ji bo ew şerê ku li bendava Tişrînê hat kirin yanî nav cîhanê tevahî hat xuyanî kirin. Wek mînakê mamoste got ji bo Kobanê rast e yanî Kobanê ji me re sembolek e û helbet niha bendav jî ji me re bû sembol. Dema ku ev bendav biçiya mixabin yanî em ê her kes çûbana wê Başûrê Kurdistanê giş çûba Kurd yanî wê nemabana. Ama bi hêza vê vê hêza gelê me şoreşgerî em bêjin her kes xwe da ji zarokê heft salî heya pîr û kalê me 70 salî em bêjin nivîskarê me em ê bêyê me ragihandinê hunermendê me her kes bû xwediyê vê şoreşê vê axê. Ama ji bo wê jî em dibêjin ji xwe ê vir zehmet e ku terka vê axê bikin êdî hunermendê me yî vir ama ê derve jî hîn jî em dibêjin dilê me ji her kesî re vekirî ye. Yanî gerek êdî werin bes yanî. Hazirtiyê me baş in. Ji bo nozdê tîrmehê jî û ji bo pazdê tebaxê jî û niha ya giring we ya em bêjin ew erkek li ser me her kesî ye. Ji bo ena hemla me dîsa hemla ji bo Rêbertiya Azadiya Rêber Apo me dest pê kiriye. Taybet li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî him bi milê konserta di milê em bêjin helbest wek şevbêrkên helbestî em bêjin yê dengbêjî, şano, govend. Yanî niha me dest pê kirî ji xwe li Qamişlo û li Hesekê hat lidarxistin helbet li Kobanê jî hat lidarxistin, Heleb jî. Ê niha li ser asta Kantona Cezîrê jî em ê bêjin wê her hefte Konsert li bajara jî bê kirin. Gerek em em nesekinin ji bo vî tiştî. Rastî jî heqas em bêjin Rêber Apo ji bo me kir bi taybet ji bo çandê wek hunermend gerek em bêtir xwedî lê derkevin. Yanî heqa ev yanî bar yanî çawa em bêjin xwedî gol vê yanî wek her tişt me kir. Ji çima em nekin yanî. Barekî giran e yanî gerek her kes rabe ji bo vî tiştî taybet ji bo me helbestvana jî gerek êdî gazina nekin. Dîsa jî em dibêjin deriyê me ji her kesî re vekirî. Belê. Bînerê me ji xwe dosya me çand jî amade ye kam biçin bi hev re lê temaşe bikin paşê bernameya xwe bi helbestekî pir xweş bi dawî dikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan. Bêguman ji bo we dibêjin heval Sumeye, her wiha mamoste Hesen spas dikin ji bona beşdariya we. Gelekî spas ji bo hemû nirxandin û axaftinê ku we aniye ser ziman. Em ê bernameya xwe jî bi helbestekê bi dawî bikin mamoste. Helbesta te dawî çi ye tê ji me re bibêje? Helbesta dixwazim. Belê. Kam lê guhdarî temaşe bikin lê destpêkê xatirê xwe ji bînerê xwe jî bixwazim. Bînerê me xatirê xwe ji we dixwazin. Dibêjin bi hêviya ku roja we bi xweşî û dilşadî û bi aramî derbas bibe. Bernameya xwe bi vê helbesta xweş bi dawî dikin lê taybet ji bo we dibêjin hûn her şad bin, kerem bikin. Dixwazim dayê çendî dixwazim. Dixwazim dayê çendî dixwazim dem û dewranê ku ez biguhêzim. Vegerim zarok û têr bilîzim bê kul û keser bê tirs ez razim. Her bibim wekî bazê li ezmana herim û herim dûrî kovana ta bigihêjim warê şadîmana hinek şadî ji xwe re bidizim. Jîn li min borî tev bi hêviya wek tiyê tenê dûr ji kaniya. Hêvî Leylan e her ji min direviya min dixapîne çi belengaz im. Gazî min nedît ne kes û ne gel tevî dilê min tim bi coş û kel. Dîrok dibêje rûpel bi rûpel ji bapîran de ez serfiraz im. Hîç neçimiya me li ber tu pêla. Bipirs ji şehîd, bipirs ji kêla, razî nebûme bi tu berdêla, kurê Keyxisro, kurê Guhderzim. Ji nav birînê ez derhatime, ji hemî rengan min dî seteme, toş û yarîgeh heps û sîneme, ji bo berxwedan ez mak û razim. Mêjû dinûsim vaye bi xwînê. Bo çarenûsim datînim jînê weke memo me di eşqa zînê yan bigihêjim zîn yan jîn naxwazim. Spas.